Dem baş bînerên hêja û xweşdivî di vê xelekê de ji bernameyê Civanê Kewê. Tewerê me yê vê carê li ser sofîgeriya di edebê de digel nivîser û rexnegerê edebî berêz Hoşeng Şêx Mihemed. Mamoste hîn bixêr hat. Gelek memnûn spas. Mamoste ez dê ji domahîk berhemê cenabê te dest pê kem. Romana Mîdya pîroz bît, ser xêrê bît. Seyda em ev roman bêhtir yanî min hinek jî xwendiye rastî min hemî nexwendiye lê ruhekî wek dibêjin sofîgerî yan jî îşraqî ya tê de diyar e yanî. Boçî di vî wextî de yanî te ev wek dibêjin bi erebî dibêjin istihdara evê evê nimozecê yan jî evê staylê heyê بۆ ئەدەبێ. دەستپێک زۆر زۆر سپاس بۆ مێڤانداری مەمنون هێویدارم ئەم شێن بەرنامەجەکی سەرکەفتی بڕێ پرسیار و بەرسەوە پێشکەشی بینەرا بکەین. بنسبەت ڕۆمانە میدیا ئەو ڕاستە تەرز ڕۆمانە لێ ئەس شم بێژم وەختی من نویسی بڕاستی وەکی فکر من دەست پێ نەکرد. یعنی دەست پێکاوی ئەس چێم بێژمەتە جۆرێک حالەکە سۆفیگەری ئان حالەتەکە ئیشراقی پتر حالەتێکی زاتی بوو. یعنی ناو زاتێ مندا ئەو هەندێک مەسلێن هزری یان فەلسەفی یان سۆفیگەری یان ڕۆحی یان ڕەوانی لەحزەکە مەستبوونەکە ئیشراقیدا فەیزەک چێ بوو ئەوێ شوێ سەڕێژبوونێ هاتە دەر بوو میدیا. بەس ئەگەر ئەس پیچێکی بەرفرەهی بەحسی میدیا بکەم دەبێت ئەس بزبڕمە على الأقل بەری 5 ساڵە احتمال لە ساڵە 2015 ئان 16 و بڕەنگێکی بێژین کێر و بەرفرە من دەست هاوێتە خواندنە سوورەوەردی هەم من دەست نویسینە کتێبێکی کرد بناوی خوێندنەوەی حکمەتی ئیشراق کو ببیتە دەروازەک ئان دەرگەهێک پێشەکیەک بۆی کو ئەستورە وەردی پێشکەشی سەقافە کوردی بکەم و هەر وسا من کتێباویە ئەساسی ناوی حکمەتی ئیشراق من وەرگێڕە سەر زمانی کوردی. لێچە تقریبا ئەزماوێ ئەس شێم بێژم نزیکی 5 ساڵە بتەمامی شلایەک کەلتوری بە من خۆ تەرخان کرد دادگەر فکرە سوورەوەردی بژیم. لێ دەما مرۆڤ چتە ناو فکرە سوورەوەردی ئان مەزهەبا ئیشراقی و ژێدەرێن هەم هزری هەم عقلی هەم ڕوحانی یا سوورەوەردی وەختی کەشف بکەی تو نەچاری بچێت ناو فەلسەفێدا و بچێت ناو سۆفیگەریەدا وت فەلسەفێژیدا تۆ بێتش یۆنان دەست پێ بکەیت پشتیانگی دەبینی ئەو عیلاقە ناوبەرە فەلسەفا یونانی گەل خۆرهەڵاتیە هەی بێجە چ دینên سروشتی بن ئان میترایزم و پشتی وی زەردەشتی یەزیدی یارسانی هەتا دەهێتە ناو دینێت ئیبراهیمی ژیدا جوهی مەسیحی و پشتی هەنگی حکمەتە مانی و هەتا تێت ناو فۆرمەکە ئیسلامیدا خۆت خەملێنیت. سوورە وەردی بخۆ کتێبە حکمەتی ئیشراقدا ژێدەرێن خۆیان فکری و عقلی و ڕۆحانی کەشفت کرد دبێژتن ئەو تشتێ من دەربارەی زانستە ئەنوار یە نویساندی هاریکاریە هەر کەسێکی بووە کوڕێکە خودی عزت و جەلای گرتی بەری هەمیە هرمس پشتیوی ئەفلاتۆن و ئەو مامۆستایە کەڤنت ناوبەرە ماوەی ژیانی هرمس هەتا ئەفلاتۆن پشتێکی ناوی گەلک فەیلسوفێت یونانی تێنیت بۆ نمونە فیساگۆرس سوکرات ئەمپادکلیس و هەر وسا دێت بەحسی ئەندامێن ئەنجومەنی پیری مغانی زەردەشتی دکەت ناوی بزرگ مێری تینیت لە شەوشتر جام ئەسپ پشتی هەنگی زەردەشت بخۆ وەکی پێغەمبەرێکی چاکەکار بەحست کەتن و لایە ڕوحانیژی دیسە زڕی تەفەسەر بەستامی و حەلاج حتى بشتە حەلاجی برای ڕۆحی و هەر وسە پشتی هەنگی ئەم دبین گەهتە بودین یان بودا ئەن بودایزم ئەنەکو ئەم چێن بێژین ژێدەرێن سوورە وەردی مرۆڤی نەچارکەن و تۆ وەختی بەحسی سوورە وەردی بکەی دوو بنەمایەن گرنگ بەحس بکەی یەک شوە فەلسەفیە و یا دژی سۆفیگەریە. مامۆستا ئەز حەز کەم یعنی ئەم دێ بەحسێ vê babetê bikin piçekî bi ronî yanî sofiyet û xwe sofiyet yanî ango çi yanî ew sofiyetê dibêjit dibêjit en te'bud Allah ke'neke terah yanî fe en lem tekun terah fehuve yerak. Wextê. Tu wî îbadeta wî biket weke enehu ew te bînît yan tu wî dibînît efo. Heger tu wî nebînît jî ew te dibînît. Yani ev e kakila vê felsefê ye. Vêce heger em behsî bêjîn tesewufê bikin wek ruh û rîşal an wekî bineret an bineça hiçekî divêt em çîne ser hindik binyatê dî yani dervê ew çarçova cenabê te terh kir. Ji ber çi çûka mesele tesewuf sofîgerî gelekê kevn e. Yani berî İslamê berî dînên İbrahîmî jî yê hebû. Ez xwe hindek car dibêjim yani tiştekî hênd zatiye tesewuf dema mirov çêbûyî û hişyar bû bi zatê xwe ve Tasawuf jî vê gavê yê ji dayik bûyî. Bî mana. Eger em min ibareteke hê dibêjim yani fetra axirî min got eger em berê xwe bideynê sê monadêt reîsî sê wehdetêt reîsî me yê tên nav tasawufê de ku em çên bixwînîn an tefsîr kin an tewîl kin. Ew jî êk Xwedê an Xoda ewa hemî bûn ya peyda kirî. Duhem ez bêjim Eflaton ewa mirov peyda kirî. Sêhem Aristo ewa cîhan peyda kirî. Vêca heger em berê xwe bidênê dibînin Eflaton û Aristo wek du mîtodên felsefî û hizrî destpêka xwe de heta vê gavê em dibînîn yê dirûj bûye ve du mezhebên fikrî an du medresên fikrî yê peydakirî bo mirova an fikra mirova bi rengekê giştî. Ez bêjim Eflaton yani mirov bi mana zat. Wata ew wiza, hêz, taqa ewa diyar û nediyar ewa di nav zatê mirovî de terkîz kete ser vê çendê. Û kakilka felsefê an efû tesewufê bi min ser zatê mirovî şûl diket. Ew keşfên şên di nav zatê mirovî de bêne der û xwe aşkira bikin. Tabii di nav kulturî de, di nav civakî de, heta di nav felsefê jî de ew xaleke reîsiye bo tesewufî. Ana ku mirov ew potansiyala nav zatî de û ew cewherê nav zatî de tiştê nav formet cuda cuda xwe aşkira biket ew kakilka tasawufê. Bes ew adî mesele cîhan em zanîn cîhan ana ku madde ew madde ewa dewr û berê me ku ez hemiyet zivrîn me ve bo mantiqa Aristoyî ku şwerê peyda bûye û pêş de çûye. Vê gavê em wextî behsî tasawufê dikin neşên behsî tasawufekê bikin ku metafîzîkek bît çi peywendî bi fîzîkê ve nebît. Belê. Ana ku wextê em tasawufê terh dikin nav maddê de evî tasawufê terh dikin. Mamoste ez dê yanî pirsekî ya yan jî wek dibêjin boçûneka sehrewerdî bêjim. Ew dibêjit heçî li rastgoyê bigerît yan jî men yebhes an el-heqîqa. Derbarê Burhanî de kemen yebhes an şems bi wasîtetî misbah. Yani wek ke'nehu tu rastgûyê digerît, tu li heta vê bigerît bi rêka lampekî. Rast. Eger em pîçekî pîrî behsî ewî dibikin hizra sûrewerdî derbarê hem medresa mantiqî ewa Aristoyî an Maşaî û her wisa digel ewa Eflatonî û Eflatonîzma nî Di nav İslamê de bi taybetî. Em dibînîn destpêk meselen di kitêba Mişari'u Mutarahat Sûrewerdî bi aşkera dibêjîtin heta fetirekî dirêj ez sar rêka meşayiya çûm. Bes piştî hingî min birhana Xwedê dît û ez hatime di nav hidis an ewa dibêjinê xwezanî an ewa sofîgerî. Û her wisa ew tiştekî gelek gelek muhîm behs diketin. Dibêjîtin carekê min xewnek dît. Yekem mamosta an el muallim el ewel ku me bes jê Aristoya hat xewna min da. Min pirsyar jê kir min gotê mamosta ev matematîka ana ku rêya mantiqê ez neşêm bigehim rastiyê. Neşêm rastiyê bibînim. Got wî bersiva min da û got bizevre nav nefsê xwe an rewana xwe dê bo te çareser bît. Bi raya min ev nuqtekî gelek gelek muhîm e tarîxa felsefeyê îslamî de, tarîxa tesewufê jî de. Çünkü ew tihêt Aristo bi mantiqa xwe ve wekî em zanîn jî çünkü mantiq wisa hate terehkirin ku aliyeteke tişêt hizirkirinê ji xeletiya biparêzît. Lê Sûrewerdî di vê çendê de gehiştiye ku mantiq neşiya hizirkirinê ji xeletiya biparêzît. Ji ber hindê wî mantiqî tihêt awêtey tesewufê diket. Awêtey Eflatonî diket. Û vêrê jî ew medresa dibêjînê îşraqî an hîkmeta îşraq jê çêdibî. Ew bi xwe bi aşkera dibêjîtin. Feylesûf kamil nabît heger sofî nebît. û sofî kamil nabît heger feylesof nebît. Ana ku em muhtacî her du medreseyê ne. Hem Aristoyî meşayî hem Aflatonî aydiyayî boy ku em gehîn rastiyê. Bel. Mamosta gelek gelek nivîskara yan jî bijin wêjevana tasawuf tas, yani yan jî karin bêjin bû wek rêbazekî nav edebê de sofîgerî bes bara bitir birêka şerê bû yên. Bo çi vê domahîkê birêka romanê êvîca hatiye. Nûke romana Elif Şefeq eva Türk Qewaid el-Eşq el-Erbaun ez bijim êk ji wa romanan e ew ê sofîgerî tê de. Cenabê te nûke yanî hat nav vê cîhanê de birêka romana Mîdya. Erê çend sofîgerî ya pêdiviyê yan jî ya em mihtacê hindê ne ku em yan jî xwendevana çawa berê xwe dan vê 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 romanê? Ew pirsyarekî baş e çunke ez xwe haliyen şûl ser ewî dikem yanî kitêbekê nî vekolînek ku ser binemayên hem felsefî û hem sofîgerî medresa îşraqî de nav Kurda de taybetî ew mîrata keltûrî. Bo nimûne heger em berê xwe bidîne Cezîrê. Deqên Molayê Cezîrî, Ehmedê Xanî, Feqê Teyran mîratekî îşraqiyê gelek mezin in bo me. İhtimala heta vê gavê me wî çavî an wî mîtoda bêjîn vica çi tefsîrî bît an tewîlî bît me nexandibît. û heger em berê xwe bidêne yanî sala 1700 tu bêje yanî çerxa bêjîn heftê hejdê heta nozdê jî em rexêdî em dibêjîn mesela em dibînî mesela Nalî, Salim, Mewlewî Tawagozî, Mehwî Ew jî xudan mîratekê îşraqiyê gelek mezin in ku ser medrese Suhrewerdî ve ne. Bi daxa wata vê gavê ew vekolînên ku meselen namên doktora an master namen ser we şaira jî hatiye kirin reng e. Gelek sadeyî an amajekê zêde kurt vê çendê dabît ku ew muteesir bûne bi medrese îşraqiya Suhrewerdî. Bes ez hêvîdar im ku min li ber e ez pîçekî berfirehî ez pişên binemayên felsefî û sofîgeriya medrese îşraqî Di nav wa deqa de an ewî mîratê keltûriyê gelek gelek pir buha pişên bixwînim û aşkira bikim. Eger em berê xwe bidênê dibînîn nêzîkî meselen sed heta 120 salên dû mahê dabranek an bêjin faslek navbera ew mîrata îşraqî ya klasîk ê digel ewa vê gavê bêjin diguzerêt çêbû. Çawa? Eger em berê xwe bidêne yanî şerê yekemê cîhanî, damezrandina dewleta Iraqê û piştî hingî parçekirina Kurdistanê bi daxewa wekir ku ew mîrata îşraqî berze bibît. Û piştî hingî heger ez serî yanî pêçekî tîroşka berdeme ser yanî ew herekatê siyasî û kulturî û civakî û heta ewên edebî taybetî forma şi'rî jî Ketin nav ketwarekî yan durhêlekî dî de ku îlaqe bi îşraqê venema. Û piştî hingî em dibîrîn heta ew karakterên edîb, romannivîs an rewşenbîr dihên nav kaya siyasetê de û dibin siyasetvan. Bedaxewa. Evî yanî karîgeriyek nerênî kire ser hem kultur hem civaka kurdî. Û piştî hingî em dibînin yanî heta salet pênciya de şêsta de gelek bizavêt edebî çêbûn. Bes dîsa em dibînin ew jî bûne sîberek bo gotareka siyasî û her wisa bi rengekê nepenî ew gotara siyasî jî new'en ma bû sîberek bo gotareka dînî. Heta piştî raperînê. Bedaxewa piştî raperînê jî em dibînîn ew nivîserêt ku wê gavê genc bûn, xîngerim bûn û çûbûne derve hendek ji wan gelek ziman jî dizanin zimanê zindiyet Ewropî. Wa jî rengekî felsefê bo me îna ku em tênegihandîn ruh û rîşalê. Evî felsefeyê jî dizivirî teve bo mîrata îşraqiya Kurdî ewel Cezîra an ewel Silêmanî an ewel deverê peyda bûbû wextî de. Bo nimûne Nietzsche, Heidegger, Husserl, Jacques Derrida gelek navendî Ma hatin nasandin lê bedaxewa neşiyan û nîşan me bidin ku ruh û rişalet wa jî dîsa hizir her îşraqiya û heger em cüretkeyn bêjin Kurdî ye. Heta rengekî baş. Sehrewerdî Kurd e? Sehrewerdî Kurd e bêguman. Mesela bo min xwe gumanekê çêbûyî dibêjim yanî mequl nîne ku Nietzsche Sehrewerdî nexandibît. Û demekî de kitêbekî din nivîsît Zerdeşt wiha axift. Bo nimûne. Ca vê gavê ez dibêjim yani vê teqrîben em evî seqafê yani evî keltûrî pîçekî paqij keyne ve û hindek ew tiştê ku em dibînîn wekî rastî û bên tarih em cüret û bêjinê babo ruh û rîşalet heta ew felsefa hew çerxa Ewropê jî beşekî mezin ji zivrî teve bo medresa îşraqî û me xwe jî wek Kurd bi rastî mîratekê îşraqî gelek muhîmet heye. Yani deqet bo nimûne feqê teyran bes bo nimûne fetra axîrî min şû ser yek deqî kir احتîmale dibîte proje kitêbekî deqî hey av û av ku em dibînîn yani hemî binemayên felsefî û sofîgerî di wî deqî de hazir in. Melayê Cezîrî hêşta yani ew bi aşkira jî hindek amajeyê dayne medresa îşraqî. Ehmedê Xanî bi heman reng mehwî yani em kişeyên bêjîn ew jî êkiş ser topên Şaira ye ku îşraqî ye. Û ez hêvîdar im em şên yanî ew mesela Sûrewerdî ne bi tenê navek e û ne bi tenê yanî bêjin bes çend kitêbekê teyn û em dikeyne Kurdî an şerh dikeyn an tefsîr dikeyn an tewîl dikeyn. Hêvîdar im bi rêka berhemên Sûrewerdî em şên layekî li medresa îşraqî wekî mezheb, wekî mezhebeka felsefî, wekî mezhebeka tesewufî bînîne di nav seqafa Kurdî de û piştî hingî jî em şên fi'lî Kurdane Şilayê antolojî û her wisa wekî faktekê exlaqî em Sûrewerdî bixwînîn, tefsîr keyn, tewîl keyn û berhemên nû ser ava keyn. Mamosta yanî bi boçûna cenabê we sofîgerî kengê biya mîtodeka edebî yanî? Yanî ji bilî ku mezhebekî fikirî ye, felsefî ye, sofîgerî ye, çawa bûye edebî? Ah, vece wekî min got mesele sofîgerî gelek kevintir e ji tarîxê yani hemî diyanat e jî. Bes mesela ew diyanatê tabiî. Heger bo nimûne em em ên xwe re helatî werbigirin. Mîtraîzm. Bi hemî vece zerdeştî bît, yezîdî bît, pişt yarsanî bît. Em ruh û rişalên îşraqî bi temamî tê de dibînîne ve. Çünkü wextî em tên binemayên îşraq wekî felsefe an wekî tesewufî destnîşan dikeyin. Wa pinta em di nav wa diyaneta de bi aşkerayî dibînîn. Piştênkî heta di nav mesela ewa dibêjinê gnûsîzm hem ya cuhiya hem ya mesîhiya û hem di îslamê jî de tabiî dîsa yê amade ye û aşkera ye û her wisa manî wekî dînek ku ser wextê xwe de yanî bi şiklekê zêde zêde berfireh belav dibîtin dîsa rû û rîşalekê gelek îşraqiyê tê de. Mesela nûr an ronahî Yani xalekê yan pintekê esasiya di nav dînên xwerhelatî de û di heman dem de di nav mezheba îşraqî de ewa Sûrewerdî jî ew jî dîsa bo menzûma bûn mana ku Ewî digot efan ewî digot Xuda nûrul enwar ne nûr hemî ji wî nûrî tine. Bizabit ew li wêrê yanî sertopa wan nûre nûrana û piştî hengî navê firîşteyên zerdeştî Menzûma bûnê tefsîr diketin. Yani dibêjtin ew nûra êkem ewa ji nûrî nûran dipeşît navê wî Behmen e. Ewa iş Behmenî dipeşît ordî beheşt e. Piştî hengî şehrî were. Û wesla vê te pêda tête te xurdad û mirdad û hemî ew nav navên zerdeştî ne. Û di heman dem de yani ehemiyeta sûrewerdî yani layenekî exlaqî heye. Bêjin wextî tefsîra bûnê diket ne wekî zanistî. Bo nimûne ew vê gavê dizanîn mesela ew eqlên mezin an firîşteyên mezin şilayê ilmî ve hatiye red kirin û em dijan zanîn hêzekê heye wa dibêjinê grafîtî ane ku cezb an kêşan û her wisa ew hemî dirûbin tebane û kakêşan û ewê diyeteyên tefsîrekî zanistî me yê hey bû bûnê. Bes ewa mühim tiyora işraqî de li dev Suhrewerdî ewa dema dibêjtin Du bizavê tên. Bizaveke hê dibêjine îşraq. Ewa ji serî ji uqûlêt mezin an firîşteyêt mezin an ew dibêjte firîştên dayik hête xar û ji wan mecmuek xudan an erbab peyda dibin û ji wa jî ewa nefsa beşerî û nefsa nebatî û yanî ew bûn jê peyda dibît. Vêca dibêjtin ew proses navbeyna hemî bûnewera proseke aşiqane ye. Ana ku ewa wet ketin ku ez berev kamlaniyê xebitim mesele eşqa. Ez wekî ronahiyek ewa binî aşqî ronahiya serdatir im. Ew aşqî serdatir ew aşqî serdatir te digete behmin û digehta nûrî nûran. Ewa nûrha mutlaq ku li pişt wî de çi nûrê dînînin û ew nûrê nûraye û cîhan jî hemî di nav wî nûrhî de xwe aşkira dike. Mamoste di tesewufê de yani ev pirsyar rastî wisa bîra min ew bi. Tasawufê de efdaliyet ji kê re ye? Ji dil re ye yan ji eqil re ye? Ew vêca wekî min got çunke ew tasawuf jî em neşên nav êk medrese de an yek heqil de em kom kê. Çunke ew jî yanî her sofiyek bo xwe îhtîmala tu bişê bêjî medreseyek. Bes ez ew ez dixênim bo nimûne sora werdî piter bi rastî ew diya min cihê pîte danê. Yani îlde fî her duka ehemiyeta heye. Bes ehemiyeta esasî ewa dibêjinê dil bes dil ne bi mana ewa bêjîn zanist an heta riwayeta dînî jî terh diketin. Îlde fî tiştekî hey dibêjît nuqtaka şerîf ya xwedawendiyê hey dilê mirovî de. Ana ku ew nuqta çi ya? Ew zatê arif, ew zatê tişêt heqîqetê keşif ket bi rêya hal û meqamatê îşraqî. Vêca eqil piştî hengî dihêt da belgey an argumenta bidete wan kesa ku ew ê ev keşfe nedîtî. Vêca li wêrê Suhrewerdî hem eqil bêjîn û hem dil Di nav yek bote de ew ê tediket ku ew jî medrese îşraqî ye. Mamoste felsefa îşraqê eva Suhrewerdî û eva cenabê te behsê diket. Yani binemayê wê yên serekî li ser çi hatiye avakirin? Binemayên serekî yek mesela tefsîrekî dete bûnê ku dibêjtin hemî bûn ronahî ye. Ronahî bi mane vê çendê yanî ez tu Hemî ew nefsên şînkatî, ajalî, însanî hemî ew cuda hey hemî pêk dêt şnûrekî ku esas jî jê bêjîn nûrî nûrana. Ewa nûr ha giştgîr an ew nûra muhît ewa qeyyûm ewa hemî ew sîfatê tê de ku xudavendî yê hey. Piştî hingî Emeliya bûnê nûrî nûran dest pê ket heta hêta ewa wekî di zimanên sofî de dibêjin esfelû safelîn. Ewa binî binî ku hendek car dibîte cewherekê xasiq an nûtek an tarîkî. Û piştî hingî ew emeliya dî ku însan keşfa vê çendê dikitin ku ew birîtiyê ji ruhekî û divêt ew rewane bilind bibîte ve xwe paqij kete ve heta digehta careka dî Mala bawan an wa bêjînê cihê nûrî nûran an beheşt an her navekê dî tu lê bikey an ew haleta ku di nav Budaîzmê de dibîte nêrvana. Piştî hengî nuqtekê dî gelek muhîm heye ku Suhrewerdî îzafe kire ser fikra mîtafîzîk di nav felsefê de. Heta ser wextê Suhrewerdî. Mîtafîzîk meqsada te yanî ma ba'da tabîa yanî ma xelfa. Vêca heger ez tîroşkekî berdime ser vê çendê çunke mesela mîtafîzîk jî îhtîmala heta vê gavê di nav rewşenbîriya me de pîçekê Cihê îşkaliyê yanî. Yani îşkaliyekê çawa ye yani ew xweş tiştekî gelek basît îşkaliyekê mezin yê çêkirin çunke mîtafîzîk ew xweş ji çi têt Aristo hende kitêb nivîsîn. Heta gehişte kitêba Tabiiyat ew bi erebî dibêjin. Ew kitêbên piştî tabiiyat hatine nivîsîn dibêjine wan piştî tabiatê. Yani bi xwe mesele ji vî çendê têt yani îlaqa bi bêjin cîhaneka dî û dinyayeka dî û madeka dî venîne. Yani dibêjin wextî dibêjin mîtafîzîk amajeyê bo ew jêderên Aristoyî ku piştî kitêba fîzîk yê nivîsî yani mîta bêjîn piştî wan. Bes mîtafîzîk bi xwe bûye mîtodeka felsefî. û bi taybetî jî wextî em behsî Eflatonî dikeyn yekser hizira me bo mîtafîzîk çi. Lê Suhrewerdî an mîtafîzîk rexekî dî em dişên yani heger bo têgihiştineka pitir bêjînê lahût an xeybaniyat. û her wisa rebtê bi tevî teve bi du tişta. Yek ji wa ew jî fîlosofiya ya dî jî teolojiya. Yani hem felsefa dînî û hem wa bêjînê aşiq bûna hikmetê. Piştî engî Suhrewerdî çi tiştekî teqrîben nî ji encamê hizra wî peyda dibît ku dibêjînê theosofî. Yani theoş mesela dînî hatiye wergirtin, sofî jî ji hikmet tê wergirtin. Yani bêjînê ev felsefa dînî rengekê ji renga. Vêca muşareka an piştikdariya Suhrewerdî hizra metafîzîk de ehemiyeta xwe ji vê çendê stînî ku ew cîhanekî nî îzafet kete ser cîhana aîdiya ana wa em dibêjin keynûne bi erebî û digel cîhana madda ana ku seyrora ew dibêjî cîhanekî dî heye ku nav lê diket berzek. Navekê Kurdî jî berz an bilind bala. Bêjtin ew cîhan fi'lê mirovî bi xwe çêdibîtin. Yani rengekî nî dete wî mîtafîzîkî. Mîtafîzîkek însanî. Ne mîtafîzîkek xeybî an lahotî an ku mirov neşêt bibînît. Hetta ew teşbîhekî gelek ciwan diketin. Bêjtin ew mîtafîzîk wekî cîhana xwedîkê ye an awêne meraya. Bêjtin mirov tişet xwe tê de bibînît. Çunke madde ye. Lê tu neşêy xwe bigirî an lemsa xwe bikey. Vê çendê teşbîhê diketin. Û ewî cîhanî piştî hengî em dibînîn meselen Henry Corbin dibêjîtin edebiyata Ibn Arabî an ewa dibêjtin el xeyal el xellaq ende Ibn Arabî yan felsefe Ibn Arabî da ser wî cîhanî hatiye avakirin. Û di vê rê jî de em dibînîn ew medresa îşraqî çawa meselen dev Sohrewerdî wextî dest pê diket çi te di nav Hendek berhemên sofiyên gelek mezin. Lê ihtimala em agadar nebin ku bo me seyr jî bête ger bêjîn mesela êkî wekî Şeyxul Ekber Ibn Arabî bêjîn talebekî Sûrewerdî bûye. û ew xeyala xellaq ew wî peyda kirî jêder ew zemînê saziye ew cîhana berzeka Sûrewerdî ye. Mamoste ez hez dikim vê pirsyarê yanî bala min dikişîne. Boçî hemî gava sofî sofiya yan jî mutasewufa Taban taybet di İslamê de yan jî dînê İslamê de hemî gava arîşe hebûn yan jî muşkîle hebûn gel selefiya yan jî yanî xwe ev yanî Sehrewerdî jî serdemê Salaheddîn Eyyûbî hatiye kuştin navê yanî el meqtûl e. Rast. Ha gelek şo dibêjin meselen Suhrewerdî el meqtûl. Da ew cuda kin ji çunka pênc Suhrewerdiyet me yê. Ece wextî wî nasnavê didenê da cuda kin ji Suhrewerdiyên dî. Çunke Suhrewerdiyekî dî jî hey ku ew jî Kurd e û gelek meşhûr e jî û xudan kitêba Ewarif el Maarife û her wisa bûye terîqet jî. Belê. Û mamê wî jî dîsa her sofiyekî mezin bûye û her wisa kurê wî jî Hesen Suhrewerdî ew jî xudan kitêba û ez bêjim Adab el Musafiriyê nivîsî û Zeynedîn Suhrewerdî jî yê hey. Zayden Şêx Şehabedîn Sûrewerdî ku Selahaddînê Eyûbî Xwe Ibn Arabî jî Ibn Arabî jî yanî ne ne cihê qubûliye li nekwa. بالضبط. Hellac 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 hata parça parça kirin Bexda. Ew xwe ew mesela yani bêjîn dadgehkirina fikrî ne ya kesa yani tarîxa beşerî de bi rengekî berdewamê hebû û heta vê gavê jî berdewam e. Bes bi nisbet cîhana îslamî. Ê bi xwendina min ji ber ku cîhana îslamî şengista esasî di serdemê xelafeta Ebbasî de Aristo bû û felsefa meşayî bû, ew dijî Eflatonîzma nî û fikra Eflatonî bû. Û nav xelafeta Ebbasî de fikra Aristoyî cihekê qewî girtibû. Çunke bi rêka ew amrazên Wekî min amaje pê de ku hatibû hizirê ji xeletkirinê parêzî, neşiya biparêzît, belkî ew bû amrazek bo kontrolkirina cîhanê. Hem bi rêya terîf, hem bi rêya qiyas. Vê cesûre werdî agadarî wa tişta bû. Û ew serdemekê yanî hat bêjîn Eflaton zindî kire ve ku bi rastî mumkîn nebû di nav ew Payeganên em quwet xelafetê çêkirî li ser hizra Aristoyî vê çendê qebîl ket ku hizrekî îşraqî ana ku mirovanî û dixwazîtin mirov jiyanekî biket ku ji hejî mirov bûna wî bît û terkîzê dikete ser ew tiştên ku cewherî ne an esasî ne zatê mirovî de ne ew tiştên dî em ê dibine sîfet û xeslet û sîfat li derve û cîhana madî ji ber hindê ew hizir daîmen û ebeden heta vê gavê jî bûye metirsî bo her deselatekî vêce deselatekî siyasî bît deselatekî dînî bît deselatekî civakî bît heta heger deselateka rewşenbîrî jî bît. Mamoste ser babetê sofîgeriyê û cîhana erebî de jî kesên wekî Edonîs meselen xwe li va babeta kire xwe dan vê domahîkê. Xwe heta strana bin erebî ew şerekî ew ya Nesîm Ruh kesekî wekî Marsêl Xelîfê kiribû stran yani. Yani weke ennehu tiştek heye yan jî tiştekî hevbeş heye navbera sofîgeriyê û şiraqê û xwe heta ev kesên xwe çeprew hesab dikin. درست e. Yani ez hez dikim vê vê tu bo min şîroveke. Ew muşkile çi muşkile kultura me ya siyasî bi rastî hendek yanî nav, zarav, îstilah westa bi mişewehî înane nav kultura kurdî de, nav civaka kurdî de ku xebatekî baş pê divête te em wa rast keyne ve. Mesele tesewuf ne girêdayî dînî ye. Mesele girêdayî zatê mirovî ye. Zatê mirovî li seroyî hemî tişta ye. û ew ê me hemî mirova kom diket. Heta du binamaya di gelek esasiyetên di nav tesewufî de an felsefî de ku ew jî wehdet el wucûd, wehdet el şuhûd. Di wê rê de zata însanî. Dibêje tu îslam bî, mesîhî bî, cuhî bî, yarsanî bî, zerdeştî bî, yezîdî bî ew zat êk e. Û em hemû di nav êkbûnekî giştî de. Zatekê mutleqê hey, muhîta ef ew zatên ku em dibêjinî qajekî an cuz'î. Vêca ji ber hindê em dibînîn ew zatên cuz'î ê di nav zata mutleq de dişên êk û du hem keşif bikin, hem bibînine ve hem bigirin. Mamosta ez spasiya te dikim ku tu vê xelekê mêvanê me bû rastî te em mezin bikin spas bû. Memnûn ez spas dikim. Zor spas. Bînerên hêja em hatin dûmahîka vê xelekê heta em û hîn û careka dîtir bimînin şad û bextewar.